Li Dubeyî berê bingehînî avakirina bilindtirîn borc li cîhanê hat danan. Ev borc an ku tawera ku dê nû hête avakirin dê ji borca Xelîfe bilindtir be. Borc dêl sala 2020 bi dawî hêtû û milyar dolar dê lê hêne mezextin. Borc ji dêzayîna endaziyarê Espanî Swîsrî Santiago Calatrava-Valls e. Ev borc dê bibe bilindtirîn borc li cîhanê li ser bihawê 6 kîlometrên çargûşe hatiye plankirin. Şerîketa ku dê ava bike heman ew şerîketa ya ku birca Xelîfe ava kirî.